بشینن کو مساج و بگیشین ما هم لسر فیسبوک لسر توییتر و لسر واتساپ کرم بکن مساج خو بشینن تماشوان گودار نجا بلم دوام بکن بنو چه خو لمدیات تماشوان گودار نجا وجر سوریه روجا پشتگیری وان لدارخست و جبو مالباتن سوریه قرصن ترکی بکرن مالبات لوان قرصان هنی خواندن و نویساندنا ترکی دبن هر واقعی مقامیان مدیاده و کارسازن خیرخواز جی جبو هفگرتنا به پنابران را چالاکیک و روژک لدارخست قایمقامی وزارت پرورده جواک و کارسازن خیرخواز توبه هفره لپنابران خودی دردین یاز مایو جبو پنابران هم پرورده زمان ترکی تداین hem jî çalakiyen hevgirtinê tên kirin. Herkes bir kağıt çıkarsın, adını, soyadını. Navenda perwerdeya gel Amîdiyadê ji bo malbatên penaber yên Sûriyê qursa Tirkî dide. Tayro nêzîkî 228 qurs me vekirine. Nêzîkî 5000 qursiyer me eğitim me dayawane. Ev qursiyerê me insanî me Sûrî hatine tên vê qursî xwe elmên zimanê Tirkî. Mamosteyên kursê dibêjin, kurs ji bo penaberan pir bi fêde ye. Ew bi saya van kursan bi rehetî dikarin têkiliyan deynin. Berî vê kursê misafir nizanî bû Tirkî bişteğilin, Tirkî derdê xwe bêjin ji me re. Herfa Tirkî maliman din ji wara. Zeh başa ji bonê çûna alışverişê, çûna her deverê Tirkî dişteğilin. Problem var mı? Kursiyer dibêjin piştî vê kursê em ê karibin rehettir têkiliyan deynin û jiyana xwe ya rojane bidomînin. Hem ji me fêde ye, hem jî zarokê me re sibehîne hûn em jî zarokê xwe bielmêne. Ew jî em ma jî bielmin û em jî me ya bielmênin. وقلت of course ما جي فيدكر وملت هم جي فيدكر هم بي هن سوقي هن جم تختو هم تشكي هم دردي خزانن بيجي اف قرص قالك يعني جمرة لازمة حتى بعلمنا التركية مكارن ناب باجارة ناب خلق مكارن يعني بوارا بشتغل مكان بوارا يعني بدن وبسطين قالك اف قرص جمرة لازمة قایمقامی û karsazên xêrxwaz jî ji bo hevgirtin û li hevkirinê bi navê hevdîtina biratiyê çalakî li dar xistin. Qaymeqam, rayedar û zêdetirî 4000 welatî beşdarî bernameyê bûn. Li navçeya me hem ji bo zarokên sêvî hem jî ji bo penaberên bûne mêvanê me tev li virin. Ji bo saziyên sivîl û karsazên me yên xêrxwaz ku ev xweşbînî nîşanî me dan ez gelekî spas dikim. Karsazên xêrxwaz ji bo çalakiyê masî anîn û li kombajarê penaberan tevbehev re li ser êgir pijandin. Burada çok zor şartlar altında. Penaberên ku xwe spartine Tirkiye bi zor û zehmetî debara xwe dikin. Deynê me ku em li wan xwedî derkevin û alîkariya wan bikin. Qaçan Türkiye qaçan vatanê xwîştî boyna wagişta yardımani azar kevara mutlu memnun bikin. Hoş buyurun. Hoş bu, sağ hoş bu. Sağ mutlu hoş bu. Dixwazim zeyli adam ki işte Rabbe Rabbe destek avaraj mutlu bu. Dijwa razî bê tişteka hal û baş bû. Xuda xêra ve qebûl bike inşallah. Ew însanê ku bûne wesîle û ji qaymeqam niha me û ew îşa demiyê me Xuda ji we razî bê rehmet dê bavê we û gelek spas dike ji we. Zarokê me got dezavantajiyê mehalîne vê derê bara zamanekî xweş derbas kir. Ji bo nîvelo ego vê ev organîzasyona got çêbûyê emekekê em gelek teşekkür dikin ji we re. Malet me ava gelekî xweş e destê me saq bê. Amasiyat xun çalakî wekî mihrîcanekê derbas bû û herî zêde zarok kêfxweş bûn. Em hatin vê de balık ekmek xwarin ev de xweş bû etkinlîka xweş bû masî darne û av bû me xwar em hatin û me beysan vir yani me ferihîn. Gelkî xweş e em dixwazin hertin deverê halo bînin yani gelkî xweş e. Etkinlika baş e ve de birlik beraberlik içinde em xwarina xwe dixwin gelkî baş e. Etkinlikê halo ji bo nego em halê henîvayê got ji herbe bazdan em halê wazdan bin henî zeh baş e. Etkinlika me xweş bû me xwarin xwar
كيف عمتي ام مقام تشكرتكن يعني ام هاتن بير مكيس فانت بله ایروژی روژا داوی یا هفته بو روژا این و تماشوان گودار نجا وکی کتزانین